Îro em li vê derê li cejna Akîto yekê Nîsanê ye. Bi vê munasebetê em vê cejnê li hemû gelê Siryanî, Aşûrî, Babilî ê ku vê cejnê pîroz dikin em pîroz dikin. Bêguman ev cejnekî dîrokî ye. Nîşana koraniya dîrokê çandê ku li vê dê şaristaniyek hatiye meşandin bi hezarê sala heta roja îro hatiye. Gelê me yê ê Suryanî Aşûrî jî vê vê cejnê li vê dirê pîroz dikin. Bêguman em jî karin bêjin ku hemû pêkhate niha li vê derê vê cejnê nava vê heremê de pîroz dikin. Nîşana ku hemû gel bi hevdû re bi hevdû re jiyan dikin, bi hevdû re dîrok dana nivîsandin. Bi hevdû re şaristanî pêşxistine û hemû gelên ku li vê dirê hene rastiyekî wayî dîrokî hema hema bi vî şêwazî heye. Yanî Newroz heye, Çarşemba Serê Nîsanê heye, Ekîto heye û çandên ku di herêmê de bi hezarê sala hatine heta roja îro li vê derê va cejna bi hevdû re pîroz dikin. Ez karim bêjim ku ev ne rastiya netewa demokratîk e. Kongira Îslamî tevlî vîn beşê olî dibin ke em bi warê vê şahiya han pîroz dikin û bi wa tev li wan dibin vê şahiya wan di û bi hêvînin ke salê me nî bê ji îsal pir xweştir bin. Ev kuştin û wêrankirin û talankirin nemîne. Însan qîmetê însan nas bike. Madam ke însan e mero qîmetê wî nas bike. Wek çawa pêxemberê me jî dibêje, Eyyuhennas inne dîmaakum we emwalekum heramun aleykum gotî eyyuhennas ferq nexistî cudatî nexistî neqeba însan û însan de. Mal û milk û erd û şeref û namûsa însan li însan heram kiriye. Em bi hêvî ne ke em tecawiz û mafê kesî bindest nebînin û em jiyanekî bê jiyanekî serkeftî bibînin ji temamê Sûriyê re belkî em ji temamê alemê re dixwazin û em cejna we jî pîroz dikin.